Baş e, bo çenda giring e tu bigehe wa tişta Xwedê keyf te bêt. Nefsî hedî de hatî feîza ehebbehu kuntu sem'ahu ellezî yesme'u bih we besarahu ellezî yubsiru bih. Wextê Rebbil Alemîn bêjtê eger geşte wê pilê ku min keyf pê bêt û bibîte ebdê min ê diristî, ev e ez dibime çavê wî, çavê wî yanî çito bi vê me'nayê yanî we nakim çavê wî tûşî heram bibît. Û dê bibime rêgir çi li destê wî ku destê xwe bikêşît bi heramî. Û pê wî Rebbil Alemîn dê rêgirekî bi danî di nahavêjît bi tiştêt heram, vî şiklê dibîte xweştivîya Rebbil Alemînî. Û di hedîtheke wê dî hatî, fayde hindê ku tu wa tişta cibecib bikî ku Xwedê keyf pê têt. Aîşe dibêjît Pêxemberî got eleyhîsselatu wesselam, Eger Rebbil Alemînî keyf êkî hat, lalê Rebbil Alemînî ezîz bû, Xwedê dê gaz ket li esmana. Dibêjtê ey ehlê esmana min keyf filan ebdî têt, Hingûş keyf pê bêt. Cibrîl jî dê keyf bihê. Cibrîl jî dibêjte melayîkete di esmana ey gelî xelkî. Xwedê keyf filanî kurê filanî têt hingûş xira keyf pê bêt. Ev li esmana de qebûl bû çê bû. Cê wî ezîz bû mezin bû lalî Xwedê. Pat erdî de weyûda'u lehu'l qebûlu fîl ard. Erdî ji de her mirovekê baş bît, mirovê ehlê Xwedê bît, ema fasiq û kafir e bes inca li bisilmanê razî nabin. Dil vî mirovey razî bin bû çimkî emelê wî ew emel e ew ê Xwedê lê razî. Û vî mirovey hin tiştê kirî ku Xwedê keyfî mirovey bêt.